Xwedê ez jî dayikekê yaşlî me, dayika aşetiyê me. Ez nav vê xebatê de me. Ev 10 sal e. Sala dehê ye. Silêman mamosta çû gel 33 hevalêt xwe ve qetil kirin. Ev sala dehê ye devletê hêşta çi gav neavêtine. Qatilê Silêman me peyda nekiriye, bû me negotiye. Divêt ev zarokê tên qetilkirinê, ev gencê tên qetilkirinê devlet wan bigirî. Zarokan qetil ke, tewêt gencan qetil ke, tewêt jinkan qetil ke, tewêt devlet wan bigirî bijî de eve xwîndarê vane ye, eve vane eve qetil kire. Deyê meydanê ka te bû çi te bû çi kuştiye, te bû çi xoce kuştiye, te bû çi gence kuştiye, te bû çi zaroke kuştiye, te seba çi kuştiye. Deyê xîtin eve 10 sal e çavê min hindê ye ez qatilê kurê xwe bibînim min nedît. Kakê kurê min qetil kir. Seha çi kurê min hat qetil kirinê. 10 sal e jî ez çavrê me, ez nabînim. Ez hez kem yêdîş nûhê ve ev xwîne rawestîtin. Ev agir nebebîn mala çi kes e. Agirê vebû cegê min, cegê min î sote hebe 10 sal e ez î deşt û çiyayê digeberê digerim. Nav gencan digerim, nav xûcan digerim, ez kurê xwe nabînim. Cegê min agirê vebû cegê min î sote bila cegê çi dayika nesejîtin. Ez hez kem silhek kevî dinyayê. Ez hez kem çizimek kevî dinyayê. Ez hez kem her kesek malê xwe de rûnî dixwarê. Genc bizanin sibê biçin dekevin û bihên ve malê xwe. Nehên qetil kirinê. Hez kem çizimekê bû vê şûlê derêxin. Me çi nexwastiye? Me tiştek jî nexwastiye. Em esmanê xwe dixwazîn, em heqê xwe dixwazîn, em edaletê dixwazîn. Em hez kin kurd jî se axa xwe sefiraz jiyanekê biketin se axa xwe. Em vê dixwazîn, me çi dî nexwastiye. Îca bila devlet jî bila pêngavekê pavêtin vê sirûcê gel bê ew ê xweş biketin da kurd jî ku têk jî ku pêk ve rabin û rûnin û silhekê biketin. Bila silhekê pêxîtin nav da em gavekê kurdî tovên bila ew jî gavekê pavêjin. Bila silhekê bike da genc behs bihên kuştinê dayê gun hene, dayikê eskeran negirîn, dayikê polîsan negirîn, dayikê sivîlan negirîn, dayikê tiyê serê çiyayê bila negirîn, dayikê çi kesi negirîn. Derê hefs û ez hez kem, derê hefs û zindanan ve bibît, yê hefs û zindanan bihên, destê day û ewladan gihe têk. Bihên market xwe da rûnin xwarê ev salan e hepsan da derê hefs û zindanan da çavê rojê çavê serê xwe nedîtiye ew jî gun hene. Ez vê dixwazim. Ez hez nakim min î dîte cegê min î sote ez ev 10 sal e rojê du danan ez î çim ser mezarê Silêman dirûnim û dikem gaza Silêman. Ma çi heqê Xwedê bû da Silêman kujin. Bila dayikê polîsan jî bikin gaze bila bêjinê ewladê me qetil nekin, ewladê me neyêt kuştinê. Dayikê eskeran jî bila çizimekê bikin, bila silhekê bikin. Bila bes jî bêjîtinê ev dewlete bila bes bihêt kuştinê, ev eskere bes bihêt kuştinê, ev zaroke bes bihên qetilkirinê. Em ji me çi jî nexwastiye. Tek me ez ev hema ve 10 sal e ez dayikekê ceg sote me cegê min ê sote. Ez nizanim şeva min şeve roja min roj e. Ez hewiya min çi cihan nahêtin. Ez rojê du dananî dibezim çim ser mezara dikem gaza kurê xwe kurê xwe nabînim. Ez hez nakem dayêk welê bihên, hemi dayêk welê bihên. Ez bêjimê bila dayê ewladê dayikan jî lalê dayikan bît qezeteçî nehên kuştinê, ebûqan nehên kuştinê, yê hefs û zindanan da bila cinaze deme da nehên. Yê hefs û zindanan da bila bihên dev dayikê xwe, dev xişk û birayê xwe, bila bihên malê xwe da rûnin. Xwedê tek ez edaletê dixwazim, ez barisê dixwazim. Min çi dî nexwastiye. Em esmanê xwe dixwazîn, em heqê xwe dixwazîn, em ser axa xwe jiyanekê bikin, jiyanekê xweş bikin, ewladê me li dev me bîn. Em ewladê xwe dev xwe de bibînîn, ewladê me nehêt qetilkirinê, em vê dixwazîn. Banga min heye bû malbatan, ev malbatê gel. Bedel da gela acı dîte da bo dayekan ez dikem gaze dengê min bila biçît bo ça paçet Kurdistanê dayket Kurdistanê jî ku dayket têkan jî ku dayket polîsan jî ku ez dikem gaze bi tîn dayekan bila vê piştgiriyê bikin ku edaletê bixwazin barişê bixwazin da şer rawestît xwîn rawestît kuştin bes e.